Îro roj roja boksêrê Kurd yê ciwan Ehmed Yûsif Ebdo ye. Diçe ku derê ala Kurdistanê bilind dike dibe şampiyon. Îşev saet dehê şevê bi dema Almanya, 11 bi dema me bi dema Hewlêrê, boksêrê Kurdê xelkê Amûdê li hemberî boksêrê Taylendî Pet Banomork dikeve lîstika şampiyonê. Yanî kî ji wan derkeve dibe şampiyona cîhanê. Lîstika îro li ser şampiyona cîhanê ye ya boksîng e. Ehmed Yûsif Ebdo berî niha pênc caran bûye qehremanê Almanya, sê caran jî bûye qehremanê Ewropa. Lîstika şampiyona cîhanî li Almanya li bajarê Essen îşev bi rê ve diçe. Ehmed Yûsif Ebdo xurtekî Kurd yê Rojavayê Kurdistanê ye û xelkê bajarê Amûdê ye. Ev şeve li pêşiya derfeteke mezin de ye bo wê yekê dîrokeke mezin di yariya kîkboksîngê de tomar bike û nasnavê qehremaniya dinyayê li ser astê kêşê 86 kîlogramî de bi dest bîne. Dema hevrikiya yarîzanekî Taylendî dike. Insofern wird mich heute den ganzen Tag begleiten, wo's. Ev yarîzanê Kurd Adara 2000 ji dayik bûye. Sala 2014 çûye Almanya. Di zarokîniya xwe de hezeke zor ji bo serkêşiyê û yariyên hunerê şerkirinê bi diyarîkirî jî kîkboksîngê hebûye. Sala 2016 li Almanya dest bi yariyê dike û destpêkê li ser astê navxwe dilîze. Her zû berev pêşçûneke baş bi xwe ve dibîne û 2018 li ser astê Ewropa pileya yekem di astê xwe de bi dest anî. Sala 2020 ev yek dubare kir û careke din bû qehreman. Di dema pênc salên derbasbûyî jî de bûye naveke diyar li ser astê Almanya û hemû Ewropa. Ehmed, şiyanên wî gelek zor in di hevrikîkirinê de. Ev şev e beramber hevrikekî dilîze ku Taylendî ye û yarîzanekî bihêz e. Di wê yariyê de ku li bajarê Êsen birêve diçî. Yarîzanê Kurd yê Rojavayê Kurdistanê di hemû yariyekê de bi alayê Kurdistanê derdikeve, her çend jî ku nûneratiya Almanya dike. Mûsa Ebdû, bavê vî yarîzanê Kurd e û bi tora medyayî ya Rûdaw got, Li Almanya palpiştiyeke mezin ji Ehmed tê kirin. Di çend rojên derbasbûyî de ew bi tenê di hotêlê de maye, bo wê yekê bi temamî û bi derûneke gelek aram bo vê yariyê amade bît. Îro hemû Almanya çavê wan li wê yekê ye Ehmed nasnavê cîhanê di kîkboksîngê de bi dest bînî. Yarî demjimêr 22 bi dema Almanya, demjimêr 23 bi dema Hewlêrê dest pê dike. Ehmed Yûsif yê Kurd hevrikiya Pet Palmrong Kiatmoyê yarîzanê Taylendî dike bo yeklakirina nasnavê qehremaniyê. Berî werim stûdyo gelek ji Almanya bi min re ketin pêwendiyê gotin ji bajarên gelekî dûr berê xwe dane Essen ji bo ku biçin beşdarî vê şampiyonê bibin û piştgiriya Ehmed bikin dilê me jî. Hemû Kurdan bi Ehmed re ye ku em îşev li bendê ne bibînin şampiyonê cîhanê. Yûsif Ebdo bavê wî ye, bavê boksêrê Kurd Ehmed e, ji Rûdawê re dibêje hêviya wî ew e ku kurê wî yê 23 salî îşev ala Kurdistanê bilind bike û bibe şampiyonê cîhanê. Muhedîn Temo jî bi xwe lîstikvanekî navdar û kapten û rahênerê berê yê taximê Cîhad e, bajarê Qamişlo ku nêzîkî malbata lîstikvan Ehmed e, ji Rûdawê re behsa girîngiya serkeftinên nifşên nû ji Rojavayê Kurdistanê dike ku li Ewropa dimînin. 127 meha Eyarê yê wê rok bi nîşan be ji me re ke malbat û ke miletê Kurd, ke miletê Sûrî got îro Ehmed bi ser keve înşallah em kiş bi hêvî ne teb'an wê bi ser keve jî înşallah. Wek em carê berê me wî dît çilo bi ser diket înşallah vê carê jî bi ser keve. Ev tişta ye wexta ku înşallah bi ser ket wê navî derbas be tarîxê de ke însankî Kurd layê bajarê Amûdê layê mintîqeyê cara ewilê wê betlê alemê navî bê nivîsandin. اليوم نحن على موعد مع بطولة العالم للكيك بوكسينج. Îro em bisozin li gel qaremaniya cîhanê ya kîkboksîngê. Qaremanê Ewropa Ehmed Yûsif Ebdo wê li hember qaremanê cîhanê bilîze. Em bi hêvî ne ku Ehmed kurê dostê me Yûsif qaremaniya cîhanê bi dest bixe. Ehmed qehremanekî pir zîrek û jêhatî ye û ez nêzîkî wan im. Ez hêviya serkeftinê jê re dixwazim. Li Ewropayê gelek behre hene û di lîstikên takekesî û bi kom de û bi taybetî jî xelkê herêma Cizîrê û dê nêzî pêgehekê wan ya mezin hebe. Em bi hêvî ne ku Ehmed qaremaniyê bi dest bixe. سيكون لهم شأن كبير في الوقت القريب العاجل. تمنياتنا لأحمد بتحقيق البطولة.